Belê îman sibêde baş em niha li bajarê Kastamonê rastî ew duh korbenda navbera Tirkiye, Herêma Kurdistanê û Iraqê de şeşemîn lûtkeya bazirganî û veberhênanê dest pê kiribû û serê sibê heta êvarê ji taybetî wê veberhênanên Tirkiyê çawa bikaribin zêdetir li Herêma Kurdistanê bi cih bibin û zêdetir di warê binesazî, avahîsazî û pîşesaziyê de sûd ji Herêma Kurdistanê werbigirin ser wê yekê axaftin hatin kirin. Taybetî di warê bazirganî, di warê enerjî û di warê ku zêdetir deriyê Îbrahîm Xelîl ku di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de zêdetir bê çalakkirin ser van mijaran hevdîtin, panel hatin kirin û îro roja duyemîn de jî wê nêzîkê wekî wê di amaje pê kir 200 karsaz û karmend û pîşesazên Herêma Kurdistanê wê li gel pîşesazên Tirkiyê hevdîtinên dualî binin ne ku li Tirkiyê her wiha jî pîşesazên li bajarên Bakurê Kurdistanê jî hatine Kastamoniyê wê hevdîtinên dualî pêk bînin û heta direngiya rojê îro jî wê ev hevdîtin berdewam bikin. Piştî wan hevdîtinan hem fuarek yanî pêşangeheke berfireh heye ku hem Herêma Kurdistanê pîşesazên Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê bidin danasîn ji bo pîşesazên Tirkiyê û hem jî pîşesazên Tirkiyê wê bajarên Tirkiyê yên cuda cuda taybetî jî wê Kastamonuyê bidin danasîn ku wê çawa sûd ji wan danasînan werbigirin ew yek dê were nirxandin û were nîqaşkirin hem wezîrên bazirganiya Tirkiyê hem jî ji Herêma Kurdistanê wezîr û cigirên wezîran û rayedar û parlamenterên Herêma Kurdistanê li wê derê amade ne. Saetên pêşamede jî wê ev hevdîtinên du alî dest pê bikin. Piştî wan hevdîtinan jî tê çaverêkirin ku çendîn rêkeftin werin îmzakirin taybetî di warê binesazî, pîşesazî û awahîsaziyê de ji ber ku di demên dawî de taybetî ku ev şerê niha ew aloziyên ku niha li Iraqê dest pê dikin pîşesaz û karsazên Tirkiyê dibêjin em dixwazin zêdetir berê xwe bidin Herêma Kurdistanê û li vê derê veberhênanê bikin ji ber ku devereke ewle ye. Ji ber vê çendê jî zêdetir bi karsazên Herêma Kurdistanê re hevdîtin û nirxandin tê kirin. Saetên pêşiya me de jî wê ew lûtke dest pê bike roja duyem de û piştî wê lûtke ku di berdewamiya rojê de jî wê rêkeftin werin îmzakirin û çendîn daxuyanî û axaftin jî di vê lûtkeyê de dê werin kirin îman. Li bajarê Kastamoyê Tirkiye hevkarê min Voral Erêşmiş.